Ev meha duyem e ku xwepêşanderên bajarê Siweydaya başûrê Sûriyê ku piraniya wan Durzî ne li kolanan in û daxwaza rûxandina rejîma Sûriyê dikin. Nivîskara ji Siweydayê Emel Faris Hinêdî ku berî çend rojan li pêş avahiya Neteweyên Yekgirtî li New Yorkê tevlî xwepêşandaneke opozisyona Sûriyê bû, dibêje xwepêşandanên Siweydayê derfeta dawiya guhertinê ne. Daxwaza sereke û bingehîn ya xwepêşandaran ew e, cibicîhkirina biryara navnetewî 2254 ku di 2015 de bi tevahî erêkirin li ser çêbû û tê de behsa veguhestina aştiyane ya desthilatê dibe. Ev çareserî hemî Sûriyan vedihewîne û xelkê Siweydayê ji bo hemû Sûriyan daxwazê dikin. Dibe ku ev derfeta dawî be ji bo pêkanîna vê daxwazê. Xelkê Siweydayê tersî pêkhateyên din ên Sûriyê bi salan xwe ragirtin lê encam her ew bû, hejarî, bihabûn û zehmetiya jiyana rojane ya ku êdî gihîştiye asteke pir xerab. Mûçeya mehane ya fermanberekê li wir niha 15 dolar in. Xiyal bike çawa kesek dikare bi 15 dolaran debara xwe ya mehekê bike. Ev e tiştekî ne pêkane ye û sedema sereke jî rejîma Dîmeşqê ye. Me li Sûriye karasatek heye, malbatekê desthilat û sermiyan her tiştek heye û xelk jî riswa bûye. Ji destpêka xwepêşandanên Sûriyê yên sala 2011 ve xwepêşanderên herêmên din ên Sûriyê rexne li xelkê Siweydayê dikirin ku ew ne li dijî rejîma Beşar Esed in. Xanim Hinêdî dibêje ew her li dijî rejîmê bûn, lê taybetmendiya civaka Siweydayê hişt ku hejmarên wan di destpêkê de kêm bin. Xwezaya civaka Durzî wek civakeke yekgirtî ku bingeheke xwe ya civakî ya taybet heye û girêdayî ye bi desthilata xwe ya ayînî ve, dibe ku bibin hokar ku di destpêkê de hejmara xwepêşandaran kêm kir. Lê tiştê ku em îro dibînin belgeyeke eşkere ye ku xelkê Siweydayê ne bi rejîmê re bûn. Wan gelek zehmetî kişandin û ev xwepêşandan belgeyeke mezin e ku ew li dijî vê rejîmê ne. Tê zanîn ku rejîma Sûriyê bi awakî nerm li gel xwepêşanderên Siweydayê reftarê dike, ne wekî xwepêşanderên deverên din ên Sûriyê ku gelek caran ew gulebaran dikirin. Ev jî li gor çavdêran rengê hewldaneke ji bo vehewandina hêrsa xelkê Siweydayê. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.